Merheba ji we re temaşevanên hêja, carna di jiyana meriva de hinek tiştê xerîb, balkêş ya jî komîk çêdibin. Li Mêrsînê li hember nexweşxana kevn camîk hebû di wê navberê de rojekî cum'ê bû ez çûm camiyê. Ez çûm êdî camî tije ye ez jî çûm kêleka meyezin rûniştim. Kesê diçin camiya dizanin kêleka meyezin cihê yekê dudê dinê jî heye. Mezin jî min nas dike tabî ez û çaxê hêj îmam im. El kêleka wî rûniştim min dî weaz herhalde îmam camiyê bû weaz dida. Got gelî Müslümana got 700 sal berê zatekî mezin got bi helwestekî xwe got Roja me ya îroyîn eynî tu vê qey îro dijî tarîf kiriye û em çawa di ziletekî de ne, em çawa perîşan in, em çawa mexdûr in bi helwesta xwe anî ziman. Ji min got eceba ev kesê 700 sal berê îro haniyatî ziman çi ye? Min dî helwestê xwend. Wê çaxê Îmam Xetîba Mersînê Kovarekî dergîkî derdxist bi navê Çaxriyê bi xwe stê bîra min. Lawikê min jî Îmam Xetîb dixwend, ew jî bi şaxê şair bû, helbest dinivîsandin, şair dinivîsandin. Min dê xwend, ewa şaira lawikê min. Navê wî jî xwend got Mesûd Yekta. Em got temam ewa şaira kurê min, ewa navê wî jî dixwîne. Mêrika ber xwe da ji me zira got, we serrekî bidim te ama tu ji kesî re nebêjim. Got temam ez nabêjim. Min got soz, got soz. Min got ew zatê ku niha îmam helbesta wî dixwîne heye yan? Got belê. Min got bavê wî îro di vê camiya me de me re nimêj dike. Got tu bidî xatirê Xwedê? Min got ez û Xwedê. Got tu nîşan min bidin, min got min ji te re got ev keremeta aydê min tenê ye ez ji kesî re nabêjim ama yanî tu bizanibe ku bavê wî zat îro di vê camiyê de ye. Mezînê feqîr heyret kir, şaş bû, mat bû ma û me li mêj kir em derketin çûn.